هەردوو ئالیێن سووریایی حکوومەت و ئۆپۆزیسیۆن دێ یەکدەمێدا پەیامن ژەهاو نزیک دژی کوردان دەربارەی هابوون و قەبارەیاوان لە ڕۆژاوای کوردستانê didin. Serokê Sûriyeyê Beşar Esed ragihandina federaliyê ji aliyê Kurdan ve lê Bakurê Sûriyeyê tenê xeyala û çêbehayê wê nîna. Beşar Esed lê Korebenda Erebî û Îslamî gulê paytexta Sûriyeyê Dîmeşq bi rêveçû diyar kir çi derfetek lê berdest de nîna ji bo dabeşkirina axa Sûriyeyê. Serokê Sûriyeyê got jê dema 5 salan ve welatî wî dê şerên navxwe re derbas dibe got rêjeya Kurdan li wê navçeya got federalî tê dihatiye ragihandin tenê jê sedî 23 ew yek jî dibe sedem got ragihandina federaliyê li wê navçeyê bibe xeyal. Beşar Esed behsa wê jî kir got ew serkirdeyên Kurd lê Sûriyeyê got behsa federaliyê dikin yan lê dîroka Kurdan lê Sûriyeyê haydar nînin yan jî di xeyalê de dijîn. Diyar e neb tenê hikûmeta Dîmeşqê ji hebûn û destkeftînên Kurdan lê Rojavayê Kurdistanê hêrs û dilgiran heya serokê desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyeyê Esad Zobî. Dêgevan hepêşdarî kirin dê bernameya Radyo Orend ya opozisyona Sûriyeyê de êrişî Kurdan kir û got rêjeya Kurdan li Sûriyeyê bê tenê ji sedî yeka û Kurd di serdemê Hafız Esed de bihêvî bûn qaxezekê werbigirin heya got derbixê got mirovin. Herûha ragihand got şandina çend pêşmerge ji bo Kobanê planeke Emerîkî bû. Wayîn el Arab wek got bi navkir ji aliyê grûpên Erebî ve hatibû rizgarkirin. Ev gotinên serokê desteya danûstandinan ya opozisyonê lê dijî Kurdan û cihê nerazîbûna xelkên Rojava û şandî Encûmena Niştimaniya Kurdî Enekesa dê desteya danûstandinan da û daxwaza dûrxistina Esad Zobî ji serkirdayetiya şanda opozisyonê kirin. Herçenda got Zobî daxwaza lêborînê kir lê hîna jî daxwaza dûrxistina wî tê kirin û biryara îtîlafa opozisyonê biryarê derbarê dûrxistina wî da berî gereya sê ya danûstandinên Cinêv sê bida. Di dema 5 salan de herdû aliyên Rojavayê Kurdistanê nikarîn ji hev nêzik bibin û nexşeyeke havbeş ji bo Rojavayê Kurdistanê dayînin. Gelo ev lê dwanê herdû aliyên Sûriyeyê dijî Kurdan dê aliyên Kurdî ji hev nêzik bikin yan jî dê wek niha bimênin. İbrahîm Adem, ên Artû.